Mêvanê min hêja hûn tev bi xêr hatin. Niha ez dibînim li vê derê gelek stranbêj, hunermend, fenomen, şanoger, akademîsyen, folklorîst ka çepkek delal ji bo we. Bi minasebeta sersala Kurdî me xwest bernameyekê hevpar çêkin. Weqfa Mezopotamyayê, Çalak Events û her wiha La Mineur Cafe. Pêşî mamoste dixwazî behsa cil û bergê xwe bike, navê wan çi ye, kî dixwe dike? Belê wek min got xwe sersala bijîn ya me ya Kurdî ye. Bi cil û bergên Kurdî em ê bên vê derê min nizanî ez ji wisa hatim. Min jî got bila hinekî yê me ciyawaz bin ev ji vê re em bi Kurdî jê re çoxik dibêjin ya tedî stranên me de jî heye dibêje çoxikê em got sora malê min nayê malê min. Ev e modêla ya Hewraman e. Hewramî Hewramî jê re qolabax dibêjin, soran jê ferencî dibêjin û em ji jê re dibêjin çoxik. Yanî sê navê wî heye. Û ev şaxê hûn berî xwe didinê ji beriya mîladê em jî zemanî dewleta me ya ya Medan ev e hingî remza cilûbergên leşkerî yên eskerî bûn ew tîrî tîrên xwe dixistin vê derê. Tîrên xwe ji wisa yanî hem vî milî hem vî milî dixistinê û pê şerê xwe dikirin. Wekî em bêjin heta di kevirên em bêjin di peykerên di keviran hatî kolandin jî ev îşaret ji wê derê jî em dikarin yanî bêjin ev ê yên zemanê me yên bav û bapîrê me yên me dan in û ev evên ku li gorî li peykerên li keviran hatî kolandin eynen ji vî ji vî modelî ye û hewraman diparêz heta îro hewraman bi saya wan hatiye parastin. Mamoste ji çi tê çêkirin? Ji çi tê çêkirin? Taq e yanî hiriye taq e. Hiriye. Belê hiriye. Mamoste tu dikarî ji me re biçekî behsa sersala kurdî bikî? Berê çawa dihat pîrozkirin, çi dikirin? Ritûelên sersala kurdî çi bûn? Yani wekî li vê derê yan bijîn yani wekî her kesî em ez yani derbarê wî de nizanim. Lê em diçûn me her yekî tiştekê çi wekî wekî em palyaço me xwe dikir me rûyê xwe tanî dida me tiştê xwe ecayîb xwe dikir mal bi mal yani deh caran yani tê bîra min em diçûn mal bi mal me li deriyê wan dixist em wekî mitriban ber deriyê wan me direqisîn. Ê hingî gozî me wî çebûn pere çikolate nebûn. Hinek jê nedidan me, me digot xwe em naçin, me di deriyê wan dixist wekî qereçiyan û yanî em dezvanê nedihatin. Me xeber dikir, me jê dikir ya me me digot hero derê wî ê tişt ê me dezvane bişînin. Erê yanî goz bi me wî ji bo bêje me tanî derekê heta nîva şevê me li xwe belav dikir me dixwar yanî. Şo! Em dengê xwe bilind bikin û newa Ama bê mikrofonan bêjin. Şameranê, şameranê, malay bavê hey şameranê. Hey şameranê, ne zalim xelat kir mamosta. Xweda nizanim. Ez neşême goya. Nihe selîqa, nihe miqamê me û goyan piçekî her çend nêzîkî hev jî bin piçekî jêk dûr in. Tiştekî sivik bêje mamosta can. Ez ê tiştekî dî bêjim. Ev şamêra ez hez zanim heşt varyant tê gotin. Yani heşt varyant ê belkî jî zêdetir be ez nizanim. Lê ev serhatiya şamêranê jî di zemanê Urartiyan de beriya zayînê 2800 sal berê niha Qiralê Urartiyan keçek dibêje yan jî xwişkek yan keçek ya wî gelek ciwan û bedew heye. Şertê wan ew e ew ji ji çiyayê Erek bar ke ji wê derê co bikêşin bênin ber bajarê Wanê. Şertê wan ew e. Vêca dibêjin yekî halxweş diçe pare tênin berdinê û ev stran bi wê keçka keça şahê Urartiyan tê gotin. Şamêranê, şamêranê, malay ba. Malay babê Şamiranê Sesa kîsan doşa başa Malay babê Şamiranê Ber dilê me hêj belaşa Malay babê Şamiranê. Hayê gulê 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 esmerê nazê gulê hayê gulê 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 esmerê nazê gulê. Ew siviktir e, ew siviktir e me got belkî. Zanî em çawa dibêjin. Hay gul hay gul hay gulê werin govendo gulê. Goyî gela heş tiştê zor diyan ya. Em Colemêrgî bi şedî naziktir in. Tu zanî ya me tu zanî hinekî. Ser de nexwe bi zorê bêje. Tu bi forma xwe bêje biqedîne bila mamoste Seyda ji forma xwe bêje. Zanî eynî gerek dî hev dover gelin. Formekî bêje. Em balê mizgeftê bêjin. Balê mizgeftê geryan û germe. Balê gurbetê revenê geryan û germe. Balê mizgeftê geryan û germe. Balê gurbetê revenê geryan û germe. Zor e. Em aynı herêmê ne lê Bez evane ên devera pinyan şiyane Colemêrg yanin ê wan çiyayê wan daha asêtir in. Em işte Zanî çünkü ev e jî karîgeriya jînge li ser deng û lerizîna gewrî yanî dever ji deveran ferq e yanî ev e. Serhed û Colemêrg piçekî nav yek hev kiribûn û min xwest ku hûn bibînin. Tu xatûna ser textê, tu çîçeka her wextê. Tu xatûna ser textê, tu çîçeka her wextê. Tu yê yara min hez kir, keyf û seyran bihuştê. Ji bîr nabe, ji bîr nabe, ji bîr nabe, ji bîr nabe. Walla bîlla ji bîr nabe ya. Ji bîr nabe, ji bîr nabe, ji bîr nabe, ji bîr nabe. Wan pirsên te yên gelek şaşma me ji xwe re ewdal ma. Kur fikirîm çi bêjim ey zalim xayîn felek. Gelek spas. Ez ji Batmanê hatim mamoste me. Lê kes zêde nizanê ez mamostetiyê jî dikim. Ji cilê min jî hûn fêm dikin ez mamoste me. Qirawatek hebû min qirawata xwe derxist û ez hatim weke Superman. Min qirawata xwe avêt ez hatim. Lê mamostetî ji bo min karekî zehmet e piştî rêzefîlmê Îşevê. Ez 13 salî bûm dema ez derketime ser dikê ji bo şanoyê. 20 sal bêtir ez şanoyê dikim lê piştî rêzefîlma Îşevê zêdetir ez hatim naskirin. Ji ber wê yekê mamostetî ji bo min bû karekî zehmet. Ez diçime ez li lîseyekê dixebitim, lîseyeke taybet. Dema xwendekarê min tên ê lîse beşa yekemîn nizanin ez li wê mektebê mamoste me. Dema nû yek hate mektebê min dît ku Baqiya bî. Ez jî mamostekî klasîk im, min got korîdorê boşalt. Got Baqiya bê sen bizim dersimize mi gireceksin hocam? Piştî vê yekê cidiyet yanî piştî rêzefîlma Îşevê cidiyet nema li lîseyê. Ez şeveqê diçime mektebê ew ê devê derî ê ku karê ew kê dikin. Dibêjine çi güvenlik? Güvenlik çi ye bi kurdî? Güvenlik, security. Ez diçime mektebê serê şeveqê dibê baqiya bê bi zî dewz dilerama. Em jî têne ser karê xwe. Ti ciddiyet nemaye. Xwendekarê min ez dibê oğlum koridoru boşalt, gir içeri. Dibe Baqiya bê bizi de üzdüler. Ez dibê oğlum gir içeri. Dibê yekî min jî îxbar kiriye Baqiya. Ti ciddiyet nemaye. He, Baqiya bê qûna te jî rabû. Tişkî wilo neke. Yanî kesê ku ez wan nas nakim, min di jiyana xwe de nedîtiye, min dibînin di rê de dibê Baqiya bê qûna te jî rabû. Nizanim çima. Şevê yanî saet yekê di doya li ser Instagramê li min digerin, ez jî nabînim. Roja dî peyama dişênin, dibê o Baqiya bê qûna te jî rabû. Tu bersiva me jî nadî. Dibê vêga yanî her kes te nas dike tu jî bersivê yanî berê jî min bersiva te neda saet yekê çima ez bersiva te bidim? Karakterê ku ez dileyîzim ê di rêzefîlma Îşevê de ji 80% bavê min e. Ez bavê xwe dileyîzim. Lê hê bavê min di jiyana xwe de nehatiye şanoyeke min temaşe nekiriye. Wê rojê ji birayê min re gotiye ya wext konser monserê Erdalo çêdibin ka rojkê tu bijî nabe. Wextê ez piçûk bûm jî ez 13 salî bûm bi dest şanoyê kir rojkê got Erdalo ka bavê te tiyatro ye, diya te tiyatro ye. Ev çi tiyatro ku miyatro kun tu dikî? Hê di jiyana xwe de nehatiye lê piştî vê nexweşiyê me telefon jê re kirî heta vî emrê xwe telefon jî telefona wî tune bû lê ez poşman bûm. Me telefon jê re kirî ferq nake saet, dem kengî bixwaze digerê. Ez dersê de me digerê ez dixime meşgulê dîsa digerê. Ez telefonê dîsa dixime meşgulê dîsa digerê. Divê ez bersiva wî bidim û mijar çi bê di nîvî de dest pê dike telefonê de. Rojkê geriya dibê ev hesqo çi ye hesqo? Ez jî fêm nakim ez bê hesqo çi ye? Ya dibê ez diya xweyînim ez çûme bankayê min nexine banka ka ev hesqo çi ye hesqo hesqo hesqo. Belkî 100 carî ser hevdî hesqo hesqo hesqo. Ya dibê ka bisekine hesqo çi ye? Ya dibê zat me baqa meaşeyê min nadine min. Ka ev hesqo çi ye? Hesqoya min xera bûye. Rojekê hinda bû. Em saeta lê digerin telefona wî jî tune. Ji ber ku telefona wî tune saetê wî diyar bûn yanî kengî tê malê, kengî derkeve, kengî xwarina xwe dixe diyar e. Bû êvar nehat. Hingî jî hilbijartin hebû. Bi partiyê re çûye Qozlixê, qezayeke Batmanê û ji kesî re negotiye, em jî nizanin li kurê ye. Saet bû dehê êvarî, 11 êvarî hate malê. Min got tu li kur bûyî? Got ez çûbûme Qozlixê. Min got xêr bû tu kî çûbûn? Hingî partî otobos motobos rakirine, gel tev birine Qozlixê. Ew jî me ketiye otobosekê bi wan re çûye. Ez jî nizanim. Min got tu kî çûn? Gola ez bûm, Ehmed Tirk bû. Ayla Aqat bû. Dibe qey hevalê hevdî ne tev hevdî re çûne. Çima rastî tê vejartin zêba kurmî nayê vejartin kêfa xwe xwe neyne ev hemû ji we re têne haya we ji we nîne gelo çavên we nabîne ez zanî çima çima her tim xwe li we danî hunerê şelandin belê wê ne hatin girtin û ji xwe mala we ne avan û yê we li ber çavan bû hizreke tewşe mala we pê hewşe henek bûne kelek êdî hiç dengê xwe ne mesele mesele wek rastiyê mesele ewa qat dikolin me û sultan dilan nereve ev daxwaz ye daxwaz dil herge awa ewa xûriyê bi baş waba qirêj mijar kengê ser qeydê ewa tû ji haydê werhazir tiştê nayê gotin derşê par e aho. Ê ê. Yek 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 a a a a a. E e e e e e e e. Ez dixwazim dixwazim rêva li dila xwe dilê xwe veke û nas ke ney xetema dilê xwe bikole bikole hey tebûn. Çima çima neke dubare neke û laqilî neke û piçe me veke Quş û daro mirî daro paramo pelo ziman lalo Erê erê go belê belê qencî konê kirê Dinya dorê veke borê xwe bêhna xwe û xwedî xwe Tişta nerast û siya xware û nara xwe ziyan şîr nabe Nêrî şikest û çim sîwila çiklê darî hate Vala vala berdewam dike berdewam dike were guhdar dike Pêwîst e xebat û leva dinya dwarî û herkes xwe derî Berî bala û derve zabe û mote xew rastî nabe Birîne birîne ze birîne Kanî bere ya dilê xwe yê Yek bi yek çek bi çek kelem kir kelem kir were serizî lerizî nexeme were Av bisekine em nasekin nêza me tirsa we roj bi roj ew bi roj rojê xweş yanî xweş çiqas xweş û sihet xweş. Dinya xayîn e. Silav rêz, silav rêz, silav rêz, silav rêz, silav rêz, silav rêz, silav rêz. Ey, nizanim, nizanim, nizanim. Ey, kes fêm nake, ey, ez nizanim. Ji we bawer nakim mixabin, hûn nizanin. Dibêjim kes fêm nake, ey, ez nizanim. Ji we bawer nakim mixabin, hûn nizanin. Ji ber navê min simyager e, ez digerim an. Ji ber digerim navê min simyager e, ey, ez nizanim. Dibê bizane ka çi ji ku bi tê. Nexwe nezane hişê min kir bin pê. Ez atoman dibînim alozî min digirê ya jî hêvî min digirê. Nizane ji min pirs neke. Tiştek dizanim nivî ji bo min wek çek e. Weke tu tune bî, weke ez tenê bîrim. Nava nakokî, di nava alozî, di nava her gûyî de, di nava tenêbûnê, di nava dil de evîn bi gotinan naçe serî. Nava li bendê bê min wisa bibîn ez wek xwe bim abê. Ez wek xwe me abê. Daxwaza guhertinê li cem te ye abê. Wek xwe me abê. Wek xwe me abê. Dibêjim kes fêm nake. Ey, ez nizanim. Ji we bawer nakim mixabin. Hûn nizanin. Dibêjim kes fêm nake. Ey, ez nizanim. Ji we bawer nakim mixabin. Hûn nizanin. Ji ber navê min simyager e, ez digerim. Ji ber digerim navê min simyager e. Ey, ez nizanim. Ez nizanim. Ez nizanim. Kî dizane? Ez nizanim. Ez nizanim. Wele nizanim. Ez pirêze dikim. Ez dizanim ez pirêze dikim. Ya bevengiramam zanım welemiya Behasım bekesina kes nizanon nazerde Cibi hanım tayar pers bikina bike qey caran piyan nimniya Kul kozer ra pers bike Dikor fermanu heram ra Pers bike estaran ra Vez ayay şeva Olmaya la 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 li la lam Lay li lam Lay li lam Lay lay li lam Lay lay li lam Lay li lam Lay lay li lam La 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 li la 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 Lay lay li lam Lay li lam Lay lay li lam La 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 li la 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 lay lay li lam Lay li lam Lay lay li lam La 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 li la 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 Lay lay li lam Lay li lam Lay lay li lam La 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 li la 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 Lay lay li lam Lay li lam Lay lay li lam La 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 li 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 la la والبياض والبيار كلام فرت. Zarniya emzani.